Nameyek e em didin raya giştî a gelê Sûrî, civaka Sûrî, hikûmeta Sûrî. Em dibêjin di welatekî nû de, bi rêvebiriyeke nû, hemû gelên Sûrî di serî de miletên ku ji mafê xwe resen hatine mehrûmkirin bi salên dûdirêj. Di Sûriya nû de wê hemû hebin, wê hemû reng hebin, wê Kurd hebin, wê Suryan hebin, wê Turkmen hebin, her wiha hemû pêkhateyên din di serî de wê jin di navenda biryaran de hebin. Jinan jî tekoşînê dirêj dan meşandinê. Ji bona vê hebûna jin di jiyanê de jiyanê diafirînê, jiyanê nû dike. Li ser vê esasî em hemû hêza xwe, tekoşîna xwe ji bo ku aramiya civakî çêbibe, aşîtiya civakî çêbibe.